Yanî bes a wê hozanê bi xwe binêr me divê vê dirê tiştekî bo dihînim ji her guhdarekî ke dengê me biga me divê mesel tiştekî jê re bo dihînim. Yanî hozaneke min çêkirî hîzela keça hîzela. Ez dibêjim ew e yanî torê civakî de gelek rexne û yanî ew ser me hatin. Ji ber çi bû liyan mesel fetrekê we hemû dî yanî bêexlaqiyek haşayî hizûra we û ew kesê ke dengê me jî dikin. Yanî bi rastî em tiştê wisaneke de layiqî miletê xwe nabînin. Tiştekî wisaneke de pêş ketibû her fetrekê yanî însanek em nikarin bêjin keçeke miletê me jî bû. Yanî wisa dihatin neşirkirin bi şeklekî bêexlaq. Yanî ez bi xwe pê tîşam. Yanî min layiqî miletê xwe nedît. Di vî vê meselê de ez mesel wê îşa xwe re tenê mam, rû rû mam. Ez pê tîşam yanî. Me min dixwest hozanekê çêkim. Min çawa çêkir yanî min rastiya wê jî tê de gotiye bes ew hozan ne ser wê re ye. Belê. Em birayê xwe pirsyareke yanî yanî wekû însanê rexne li te kirîn kesî wekû di ne gote de dest xwe çima te te çêkiriye jî. Yanî kesekî wisa jî gotiye ya hema bes yanî wekû gotî bes rexne li te hate kirin ya kesê çi bê hij helbestê te nekin ya gelek tiştî wisa heye bi rastî. Yanî hineka gotê te dest dest xwe jî yan bes hema rexne li te hate kirin. Xwedê birayê Dawid ew kesê dike rexne li min kirîn jî ya mesel rêzeke mezin ji wan re dilê min de heye. Lê yan mesel ez bi xwe jî ti cara tiştekî ne ji exlaqê civaka miletê Êzdî çand û hunera miletê Êzdî be ez mesel ez jî ez bi xwe mesel layiqî hunera Êzdî nabînim. Lê hema çawa mesela ew jî di heq bûn yanî. Lê hema çawa yanî wan ji vê yekê rexne kiriye. Rêzeke wan a mezin dilê min ji te heye silavê li min jê re hene. Belê wela mesela geleka jî yanî destxweşî jî li min kirî di wê aliyê hozanê de. Lê ew hozan mesela yanî ji mecbûrî min çêkir. Ez dikarim vê bêjim. Yanî ez pê tîşam mujtemeyê min e, miletê min e ez pê tîşam. Yanî hozanvanî hur e. Dîtina min de huner lazim e hur be. Çi ser çi re çêke, çawa bixwaze çêke yanî lê hema rexnê wan jî mesela min digirne dest. Lê hema ew hozan heke bête guhdarkirin ne weke dîtina wan e. Yanî kesekî guhê xwe bidê ew hozan ne ji mecbûrî ser însaneke wisa re bête gotin. Ew hozan li xatira wan însanê heke hîç wan kesa exlaqê wan xera nekirî. Li xatira wan însana hatiye gotin. Tu zanî tu zanî birayê Xêro bi rastî em yanî wekû hozanvan ew hunermend yanî gelek cara yanî me dîtiye rexne tê lê tê kirin. Belê. Em yanî me dîtiye hunermend jî her wisa yanî rexne tê lê kirin. Yanî ji ber çi ez karim bêjim hemû însan hiş tiştekî tune nakin. Her însanekî hunermendê wî başqe ye, helbestvanê wî başqe ye, hiş hiş gotinekî a te hiş helbesta te bike, hiş helbesta min bike bi rastî ev em karin bêjin heye. Lê wekû rexne yanî em karin bêjin rexne li ser her hozanvanekê heye. Ser her kesê helbestekê bêjê rexne yanî însan hevalê wî guhdarê dengê wî karin rexne lê bigirin. Lê bi rastî ev bawer kim tiştekî wekû tiştekî cuda bû kabinê yanî te got gelek însana yanî rexne li min kir got demê çima te helbest te helbest çima te wiha çêkir yanî çi nebû te wisa çêkiriba ev helbest yanî Te negotibe bila însanekî dî gotibe em karin vê yekê jî bêjin. Di hema bi rastî jî em bi rexneyê hemû însana qebûl dikin. Em wekû yanî ew ew hunermend be, ew hozanvan be bi rastî em rexneyê civaka xwe ê miletê xwe bi rastî qebûl dikin. Rastî ez bi xwe gelek cara me divê yanî eger. Eger me tiştek got eger xweş jî bê eger ne xweş bê bi rastî birayê xêro. Yanî eger a xweş bê helbesta min ya xweş bê ya ne xweş jî bê yanî min divê gelek hevalê me bêjne me ka xweş ka ne xweş. Bi rastî ew jî yanî yanî maqûl e însan bêje însan. Belê em wek gotêne taliya bernameyê xwe jî bi rastî bernama me çavê xwe girtin me vekirin û bi rûdimahîkê çi bi rastî. Em karin bêjin gelê wextî me jî nemaye. Eger Hozaneka berdest hebê em guhdar bikin. Belê rastî mesel ew hozana ke niha mesel min gotî ez dixwazim wê hozanê bêjim. Hozaneke rexne ser Belê. Liyan mesel çima dixwazim wê hozanê bêjim? Bête fêmkirin. Belkî mesela niha di wisanekê de gelek insana qenc guhê xwe nedabê dê ka mesela wê çi ye. Dixwazim hê bîtir bête fêmkirin û dîsa jî weke te gotî rexne ji bo pêşketinê yanî rexnê wan jî ser sira û ser çavan lê hema ne mesel ez rexnê wan ser xwe qebûl nakim lê hema dixwazim ew jî ji gotina min fêm bikin. Ji ber wê yekê dixwazim vê hozanê ji bo guhdara re bêjim. Em ê hozana te bi rastî em ê bernameyê xwe bi dawî kin. Em gihana taliya bernameyê xwe. Bernama Hest û Helbest wekû pêşkêşkar Dawid Silêman Xaltî û hevala ma Nefer û wekû mêvanê me yî pir ezîz delal helbestvan Xêro Tilezêr. Bi rastî em nizanin çawa bernama me Yanî derbas bû bi rastî me çavê xwe girtin me vekir bernama me xelas bû bi rastî gelek spas û û bi rastî me divê em peyva te taliyê jî guhdar bikin wekû bernama hest û helbest wekû tiştekî ji guhdarên xwe re wekû tiştekî ji miletê xwe re tu bêjî kerem ke peyva xwe du mehekê bêje. Sax bî em destxweşiyê li we dikin di karê we de. Rastî jî bernamecekî xweş e. Em hêvî dikin hûn dîm serketî bin destxweşiyê li her kadro karmendekî vê radyoyê dikin. Peyva me ji miletê me re ya berî jî û ya talî jî hemû dibêjim her yek e. Me hêvî heye miletê me mesel Dilşewtiyek bin, vêk re misaid bin, xêr mesel karê hozanê, helbestê, yanî gelek kar hene muhimtir jî. Rastî huner jî ke muhim e, heta têra xwe yanî. Lê em a hela hela bi tifaqê bin, miletê me îro î di rewşeke ne baş de ye. Vê ca heke em misaideyek ku do nekin di her aliyekî de, bi rastî em mesel mihtacî yekgirtinê ne, em mihtacî dilsoziyê ne. Di her aliyekî de û silavê me ji her însanekî heke dengê me kirî re hene, her maleke heke guhdariya me kirî. Em em dixwazin me karibin mesela weke gotî xismeta wan bikin û destê we jî kî sax be. Em spasiya we dikin û em radyoya xwe kirîne mêvan. Ser çava em jî gelekî xweş in bûyî mêvanê radyoya me. Hîzela keça hîzela. Tu dak hîzî û bav de û pîsî ewan tu serê te kiriye bela. Eva tu dikî Heger hizir bikî serferaz ya azadiya ka raweste. Ger demborî tu dê bînî ka çawa jiyan li te agir e. Kî xwelî ser wê be daxwazê wan sat gel te. Ger ne, ger ne bi tenê ji bo berjewendiya dilbezî be. Kî keç wê mil bide te, ger ne wek te ji rih û kokê şermkirinê qutbûyî be. Kî guhnê lewê be xwestekê eşqa te. Ger ne wek te çêbûyê xerza şaria be ji arav û çirava be. Ger min pirs kir ji bavê te, wê serê xwe li hemberî kê rake? Ger ne rûyê wî wek solîna ser guhayî genî be yan wek kiflê berazayî qewî be. Mixabin navê dakê. Pê hatibe gotin carekê ew jina exlî şû hetikber ewa ev exlaq daye ta cehş û ehmeqî kiriye nav naxê te de. Hey keça ekrok û saqit ji makiya xwe de belkî tu vê helbestê bînî. Ger te tiştek fêm kir ji vê, wek te gotî dê guh nedê, ev çi hozan e, ev xwe zane çi nizane çend gotina ji xwe re dibêje. Hey keça demankirina destê bê dîn û ol û serserî ye. Baş zanibe û hizir neke ez mecbûr bûm bi te bêjim çend gotina. Heger kesekî tu bertîl kirbî, da pîskî navê vî miletî here ba wî û jê re bêje, Ev milet li tevahiya vê cîhanê bi exlaq hatiye vejînkirin, bi tewreh hatiye naskirin, bi zêr hatiye navkirin. Ne ji ber şehtî û sêkvaniya te navê miletekî kêm dibe û ne ji ber wê nê tê di rût û pêlî û bêtam dastana mêrxasekî li torê civakî de tarî dibe. Qenc zanibe qet ne ji ber te min pênûsa xwe rakiriye û kerba li dil de kûr çûye. Te dem xelas. Tu ketiye bazarê de û bizane û tiştê li bazar de herro herro erzan dibe. Lê gaziya min, helbesta min, hîviya min gotin ji wek keçê dî re. Ger hûn bijîn, rêzê li jiyanê bigirin da wek mirova we rêz heba. Ger aşiq bin, bibin pêşozê di işqê da we hest û merem heba, bila işq wek navê xwe bi raman. Rast e her kes hêzê bi dilbeziya xwe ji dest dide, lê îman hêza hesin diçimîne. Tu jî ji aqil pirs bike û bibîne, jiyan bi tenê şirîkjîn e wek hevjîn e. Emrê me hemway kurt e. Lê zanibin, kes dawiya dirêjaya zincîra exlaq û qenciyê nabîne. Piştî mirinê, ew kesê xêr û rehm biçin li pê, ha ew li her do dinya sax dimîne. Ji min fêm bikin xortê di hêja keçê dil paqij û sada, ez bi gorî serê we mam. Ha ji xwe bikin, ev zemanekî wek agir e. Gemiyel xwe nequlibînin, demiyel xwe nexirînin, nebin çavkerê cahila, nebin çavkerê cahila.